Ya kerê şişiya xita. Şöyle zaten. Ez zanim tu yurda hatî. Rajî bisikletî dey wêlekê kursîk pîlerî we rûnê. Ama kesê me nedîtibe. Diriya te kiribû ya? Ya kuro. Beş. Bes. Bes. Ê baş. Hewlu. Rabbê te. Videohatê kom datîn ser qenatê çawa? Hello. Herim ku de. Kuş Zulu hatim istedim erdê. Bila biçke ya xwedê. Xala video adê xwe dikij mire. Ma ji te qala video adê kêm bikim. Ya Musa Cevher got ew çîkê xwe çîk bikin. Çîkê xwe çîk nakin. Ew çîkê wexta ki dawiya çîkê bikin. Bigo vî çîkê hanê wî çîkê rast bikin. Û çîkê xwe rast nakin dawiya wê ne ji got çîkê we çîk. Ne çîkê çîkê we ne çîkê. Çîkê we na çîk bikin. Çîk. Na çîk bibe. Ha, rast. Tamam, işte çi bêjim. Ha, ha, seb seb seb, işte çi bêjim. Kursiyê deyim pişterî. Kursiyê te xwe bik û çîk bik. Hatim. Kalk. Çika xwe dim. Biçîkîn yala. Dem baş, hûn çawa ne? Rewşa we çawa ye? Hûn çi dikin çi nakin? We bêriya me kiribû. Ez zan we bêriya me nekiribû 24 saet em diroyê we de ne. Bes hema gotinek tê gotin hema deynê me bêriya we kiribû yo. Bi rastî ji we re bêjim. Ev sê saeta çîko ji mir Behzado ji mir diştexilî. Rastî min çi çîk ji çîkê wîna çîk nekir. Yanî sê saeta çîk ma çîk ma çîk min cê fêm nekir. Ji bona wilo jî em zan kêmaniyê me gelek in. Me ev vîdeo anê me daxist ji bo ku hûn çîkê xwe rexneyê xwe li bin wêna deynin. Ji bo ku em zanin bê kêmaniyê me çi ne. Ji bo ku em hêdî hêdî em wan kêmaniyê xwe dagirin. Em çîkên dîsa çîk xist devê min. Mîna jî wela nexweşî kir. Ji bo ku em vîdeohatê xwe li gorî dilê we bê kêmanî ji we pêşkêş bikin. Ji ber wêna jî em bi hêvî ne ev vîdeo hanê tenê ji bo ku hûn kêmaniyê me bêjin. Em bi hêvî ne ku hûn di komêntata de, di telîqata de hemû kêmaniyê me, hemû nerînê we ser vîdeohatê me, em ê di kodekê dikê min hûn ê em karin li pêş xînin, montaj bi, teswîr bi, temsîl bi, location bi. Yanî çi nerînê we hebin ser vîdeohatê me hûn karin li bin wêna rêz bikin ji bo ku hûn karibin tiştên xweştir ji we pêşkêş bikin. Xatirê we. Têbinî, Ez zan min vîdeo dawî kir bes dîsan vegeriyan we. Têbiniyek me yê piçûçik heye. Bi rastî em çiqas ji hevalê xwe dibêjin îştîrak xin dibe me îştîrak xistiye lê dîsa jî îştîrakatê me kesê me dişopîne gelkî kêm e. Ev tişt jî me gelkî tengav dike. Ji bona wilo em bi hêvî ne ku hin him îştîrak xînin kesê ku pêl îştîrak ji berê ana kiribe lexo bike û dîsa lê xîne ji bo ku em zanibin a rast derkeve. Wekî din jî zingilek li wêrekî wilo heye, pê li wî zingilî kirin ji bo ku vîdyohatê me yê nih dema ku bê ji wer îşarek derkeve, telefona we qintincê bê û ji bîr nekin laykekê xin û li binî jî wek me got kêmaniyê me binivîsînin. Dîsa jî bimîn xêr û xweşiyê di xatirê we.